Di daxuyanî de binpêkirinê binpêkirinên pîvanên navnetewî ji aliyê dewleta Tirk ve nexasim dirêjkirina tecrîda li ser Rêber Apo ji bo şeş mehên din û belgeya bêdengiya civata navnetewî li hemberî van kiryaran hatin şermezarkirin. Banga eşkerekirina rewşa Rêber Apo pêkanîna azadiya wî ya fîzîkî hate kirin. Her wiha bang li berpirsên netewî nêkbûyî û rêxistinên mafê mirovan jî hate kirin da ku destwerdanê bikin. û vê tecrîda derqanûnî bi dawî bikin. Li bajarê Çilaxa yê Kantona Cizîrê jî di çarçoveya pêngava navnetewî ya ji Rêber Apo re Azadî ji pirsa Kurd re çareseriya siyasî xelekên xwendina pirtûkên Rêber Apo hat têne organîzekirin. Endamê Rêveberiya Kongra Ser Etiye Hacî da zanîn jinan bi xwendina pirtûkên Rêber Apo asta xwe ya bîrdozî siyasî û civakî pêş xistine. Ez ve Atiye Hacî me li Rêberiya Kongra Star em weke grûbê kitêbê pirtûkê serokê çê dikin nahiya Çelaxa û beldapê wê em dixwênin û em ji bona em zanibin yanî em xwe nas kin em zanibin em kî ne em kitêbê wî dixwênin Rasta ew cesediya ne di nav me de bes fikr û felsefeyê di nav me hemûka de ye. Em ser rêya wî dimeşin. Hedara demokratiyê. Em gihana sefha 51ê. 51ê û heta 51ê. Ev pênc grûba em çêdikin. Xaşa çêdibin yanê hinek jê yanê dibêjin em ji bona em xwe nas kin. Em ê pirtûkê serok xwênin ji bona em bigihine tiştek, netîcekê. Em fikr û felsefeyê di nav me de ye. Em xwe dibînin ino heta jinê daye de. Kefayeta jinê daye de. Heta fikr û felsefeyê negiha nav me, nav jinê, jin nebû. Jin mehkûm bû. Tu ezab dixwar. Bes wexta giha fikr û felsefa serok de hurriyeta jinê, rastî em gihane astêke teze. Em ê derkevine mesîre, em ê derkevine meşê, em ê derkevine muzahara bi fikr û felsefayî di nav me de ye û em ê ser rêyayê meşa heta nuqta xwînê di cesedê me de heye. Belê çalakiya xelkê Culemêrgê jî ya li dijî dagirkirina şaredariyê kete roja xwe ya pêncan. Li dijî darbeya siyasî û dagirkirina şaredariyê xelkê Culemêrgê ev û tevî nûnerên xwe ev şeş roj in di çalakiyê de ne. Îro jî hevserokên dem Partiyê, DBP û sazî û dezgehan piştî serdanên gel li Culemêrgê bûn çûne serdana dikanderan. Belê encûmenên şaredariyê jî desteserkirin red kirin, wekîla hevşaredar hilbijartin. Li ser fermana Wezareta Karê Navxweyî di sisê Heziranê de qeyûm tayînû şaredariya Colemêrgê ya dem Partî hate kirin. Ango bi gotinekî din şaredarî hate dagirkirin. Hevşaredar Mehmet Sidik Akiş ji wezîfeyê hate dûrxistin. Ji doza deh sal in dewam dike. 19 sal û şeş meh ceza lê hate birîn û wî şandin girtîgehê. Dorpêça polîsan li ser şaredarî dewam dike. Encûmenên Şaredarê Culemêrgê ên dem Partiyê jî li avahiya dem Partiyê a Culemêrgê li hev civiyan. Encûmenên ku rêveberiya qeyûm red kirin, daxuyaniyekê weşandin û serokwekîltiya şaredariyê jî bijartin. Encûmenan bi yek dengî hevşaredar Viyan Tekçe weke serokwekîla şaredariyê hilbijart. Cîgirê Hevserokê Giştî yê dem Partiyê, Vezîr Coşkun Parlak ê ji rêxistina ji rêxistinê ber rêxistinkirinê berpirsyar e, da xuya kirin ku gelê Culemêrgê li dijî her cure hîle û zordestiyê bi awekî eşkere helwesta xwe nîşan daye, xelkê bajêr her dem xwedî li îradeya xwe derketiye. Vezîr Parlak anî ziman ku ew ê li ber xwe bidin, xwedî li îradeya xwe derkevin û ew ê her daîm xwedî li îradeya xwe derkevin heta ku têkoşîna wan digihêje serketinê. Viyan Tekçe a ku weke serokwekîl hatiye bijartin jî destnîşan kir ku Ew ê heta pênc salan li cem gelê xwe bin û ji bo gelê xwe xizmetê bikin. Viyan Tekçe destnîşan kir ku qoltixê şaredariyê ku hatiye desteserkirin li wan ne helal e û ew ê tu demê de ji tekoşîn û keda xwe keda xwe gelê xwe bernedin û her tim bi gelê xwe re di nava berxwedanê de bin. Belê di mehekê de 24 rojnamevan hatin darizandin, heşt rojnamevanên jin jî girtîne. Derbarê zextên dewleta Tirk ên li hemberî rojnamevanan de Komeleya Rojnamevanên Jin a Mezopotamya daxuyanî da û rapora xwe eşkere kir. Di raporê de hate gotin zextên li dijî rojnamevanan dewam dikin, ne tenê mafê rojnamevanan tê xwarin, mafê gel a agahîgirtinê jî tê astengkirin û gel zirarê dibîne. Hate gotin bi pêkirina mafê rojnamevanên jin derbeyekê mezin e li hemberî têkoşîna wekheviya zayendî a civakê. Komalê Rojnamevanên Jin. Xwest ji bo ewlehiya rojnamevana û parastina azadiya ramanê tedbîrên lezgîn werin girtin û bîlanço eşkere kir. Meha Gulanê êrîş li du rojnamevanan çêbûye. Sê rojnamevan hatine binçavkirin, yek jî hatiye girtin. Çar rojnamevan dema nûçe dişopandin hatine astengkirin. Du rojnamevan li girtîgehê rastî binpêkirinên mafan hatine. Derbarê rojnamevanekî de lepirsîn hatiye vekirin. Li çar rojnamevan bi giştî neh sal û şeş meh û 17 roj cezayê girtîgehê hatiye birîn. Di 17 dozan de jî 24 rojnamevan hatine darizandin. Ji yekê Gulanê ve heşt rojnamevan girtîne. Belê Şaredariya PS Amedê carekî din tabeleya navê Hafiz Akdemîr rojnamevanê ku hate qetilkirin li ser nivîsî li parkê vekirin. AKP dema Şaredariya PS Amedê dagir kir tabeleya navê Hafiz Akdemîr li ser nivîsî bû bi hinceta wê parkê sererast bikin anîbûn xwarê. Piştî gel şaredariya xwe bi dest xist û ji dagirkeran girt, tabeleya navê Hafiz Akdemîr li ser nivîsî bû li ketina parkê ve hate kirin. Rojnamevan û xebatkerê Ozgur Gundemê Hafiz Akdemîr heştê Hezirana 1992 an li Amedê li navçeya Sûrê li cadeya Melîk Ahmed hate qetilkirin. Bi boniya qetilkirina rojnamevan Hafiz Akdemîr wê Komeleya Rojnamevanên Dîcle Firatê merasimê bîranînê li cadeya ku lê hate qetilkirin pêk bîne. Belê nûçeya me ya di dorê de jî derbarê doza Fadil Şenyaşar de ye. Îro ji dadgeha Fadil Şenyaşar hebû dîsa jî nehate berdan. Bû cara şeşan li dadgeha cezayê giran a Meletiyê doza Fadil Şenyaşar pêk hat. Fadil Şenyaşar ji girtîgeha lê ye ango ji girtîgeha Xarpêtê bi rêya SEGBÎSê bi awayekî bi dîmen tevlî dozê bû. Parêzerên Fadil û Emîne Şenyaşar a ji bo Fadil Şenyaşar were berdan û kujerên kur û hevjînê wê werin girtin di çalakiyê de bû tevil bû. Heyeta dadgehê li şahidan guhdar kir Fadil Şenyaşar jî carekî din parastina xwe kir. Fadil Şenyaşar carek din nehate berdan dozê taloqî danzdeh tîrmeyê hate kirin. Emîne Şenyaşar bi van gotinan bertek nîşanê dewleta Tirk da. İnsan xestexana şer jê nabe. İnsan xestexana nê kuştin. Di emra de diyê xestexana insan şer jê biyê. Cî rihetî li zadê min xistin. Erefatê kî biyerê? Î nabine wekîl. Î min bû wekîlê niha milet bikujê ye. Bû wekîl milet dikujê ye. Va wekîl e. Va hikûmet e. Va dewlet e. Va edalet e. Çi? Tiştek tune ne. Tiştek tune ne. Ne edaleta xwe heye. Ne dewleta xwe heye. Kurbanê edaleta gawir a. Kurbanê gawir hate ser me dagiriyan. Dedim qeya însan şerjê diyê xestexanan. Xwedê însan xestexanan şeş peyan gî bikujê kuştinê re lêxe kurê wî teve birîna çekê hepsê. Va edalet e, va hikûmet e, va dewlet e. Xwedê vê dewletê zû ji vir rake, em zû ji vî xelas bin. Tu edalet e. Şeş sal ez ber edliya rûdinime, pergal berabûno. Şeş sal ez ber edliya rûdinime û polîsa berra me ne me kine nezaretana. Sebe fahişçiya, sebe ê milet dikuje xwe dinyayê rezîl kir. Ber xwe nakeve. Li dinyayê rezîl dibe ber xwe nakeve. Belê doza êrîşa li dijî dem Partî pêk hat bersûc Xalîd Begî tê got serxweş bûm hate tehliyekirin li heştê Adarê Halîl Begît li Bêrêcikê bi çekan êrîşa avahiya dem Partiyê kiribû. Danişîna dozê li Dadgeha Cezayê Giştî ya Bêrêcikê pêk hat. Halîl Begît ji girtîgehê bi rêya SEGBÎSê tevl bû. Hevserokê dem Partiyê ya Bêrêcikê Hasan Yildiz û parêzerên partiyê jî amade bûn. Halîd Begît ku bê ku şerm bike, Parastina xwe kir û dagir ku dema êrîş pêk anî serxweş bûye. Hevserokê dem Partiyê ya Birecûkê Hasan Yildiz anî ziman ku êrîş li dijî avahiya partiyekê siyasî hatiye kirin û ew ê ew gilîkar in. Parêzerê dem Partiyê Huseyîn Polat jî diyar kir ku. Di îdianameyê de kêmahî hene û wiha got, Divê di roja êrîşê de Halît Begît bi kê re hevdîtin kiriye? Kî destek daye wî werin lêkolînkirin. Çeka ku êrîş pêk hatiye nehatiye desteserkirin. Ji ber ku çek nehatiye dîtin û kesê divê weke gumanbar li îfadeyan wan bihate guhdarkirin jî nehatine guhdarîkirin, îdî îfadeya wan di dosyeyê de nîne. Em dixwazin rewşa girtî berdewam bike. Dozger jî xwest ku rewşa girtiya bersûc bidome. Lê şandeya dadgehê bi hinceta ku gumana guhartina delîlan û revê nîne bi şertê kontrola edlî Halîl Begît serbest berda, rûniştin jî taloqê 18 Îlûnê kir. Belê em berê xwe bidin Şengalê hikûmeta Iraqê hevserokê Meclisa Gel a Erebên Şingalê Xidir Salih ku weke Ebû Seger tê naskirin bi çav kir. Xidir Salih ango Ebû Seger hevserokê Meclisa Gel a Erebê Şingalê ye, endamê Meclisa Xweserê Şingalê û di heman demê de Hevserokê Meclisa Gel a Bircariyê ye. Ebû Seger ê xwedî gelek wesfane bi hinceta ku li dijî biryara darvekirina welatiyekî Êzdî derketiye û qanûnên Iraqê teşhîr kiriye, 28 ê Gulanê ji aliyê hêzên Iraqê ve hate binçavkirin. Dadgehê Cezayî ya Mûsilê bi îdiaya ku Xêrûbelûyê Êzdî weke bersivdayîna DAIŞ'ê li dijî gelê Ereb ê herêmê sûc kiriye, Biryara darvekirinê lê birîbû. Civaka Êzdî bi taybetî pêkhateyên Rêveberiya Xweser biryar şermezar kiribûn û xwestibûn Dadgeha Mûsilê biryara xwe di bin çavan re derbas bike, ceza li DAIŞ'iyan jî bibire. Ebû Seger tevlî daxuyaniyê bûbû û vê biryarê wekî hewldaneke alozkirina navbera civaka Ereb û Êzidî bi nav kiribû. Ji Dadgeha Mûsilê jî xwestibû biryara xwe di ber çavan re derbas bike. Hêzên Îstixbarata Iraqê piştî daxuyaniyê 28 ê Gulanê avêtin ser mala Ebû Seger a li gundê Bircarê. û li pêş malbata wî îşkence li wî kirin û wî birin Mûsilê. Hate zanîn ji ber îşkenceya dîtî Ebû Seger ji ser hişê xwe çûye. Nayê zanîn dê kengî wî derbixin dadgehê û çi biryarek derbarê wî de were girtin. Ev hewldan cara yekî ye û di heman demê de hêzên Iraqê tiştek wiha dike û hewl dide civaka Ereb ji civaka Êzdî dûr bixe û wan reş bike. Ebû Seger yek ji dostê civaka Êzdî ye. Timî bi helwesta xwe erênî Kariye bibe pirek navbera civaka Ereb û Êzdî de. Ev hewldanên nû yên li Iraqê, li Şengalê weke encama lihevkirina hikûmeta Sûdanî ya bi dewleta Tirk a dagirker re tê dîtin. Belê nûçeya me dawê jî civîna îstixbaratiya navbera Bexda û Hewlêrê de çi hate gotûbêjkirin ev tê pirskirin. Li endamê Lîjneya Asayîş û Parastinê ya Parlemen Iraqê Elî Bendawî derbarê civîna navbera Iraq û Herêma Kurdistanê ango Başûrê Kurdistanê de ji Rojnewsê re axivî. Elî Bendawî got, Desthilatdarê Iraqê ji bo çareserkirina pirsgirêka xwedî îradeyekê rasteqîn e û girîngiyekê zêde dide hewlên çareseriyê ji ber ku nakokî her tim dikarin bibin sedema kiryarên nexweş. Elî Bendawî herî dawî got, Iraq hewl dide mijara ewlekariya leşkerî kontrol bike, bi taybetî jî dixwaze serwerî li xaka Iraqê bike û di mijara ewlehiya Sînoran de jî hesas e bi vî rengî dixwaze hemahengiya ewlehiya ji bo şerê li dijî DAIŞ'ê li navçeyê navbera Başûrê Kurdistan û Bexdayê de jî kontrol bike. Belê guhdarên hêja me hatin dawiyê bultena xwe bi xatirê we dem baş.